أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Gelê temaşevanên hêja bi qedir û qîmet. Xweda ji we razî be. Xweda Teala huzûrê têxe mala we. Sihetê têxe canê we. Bereketê têxe malê we. Li axîretê we têke cennetê, li cennetê jî we têke cînarê Hezretê Resûlullah aleyhîsselatu wesselam. Gelê temaşevanan ez bawer im geleka ji we we navê Noşîrewan bihîstiye. Noşîrewanê Adil. Ema Noşîrewan berê adil nîn bîye, Noşîrewan berê merivekî pir zalim bîye, merivekî xeddar bîye. Yanî çi bi gotina wek wî bû, bi gotina vî gundî bişewtîn wê, bişewtana xera kin wê, xera kina filan kes û îdam kin, îdam kina. Tek gotin a wî bîye, qiralkî zalim bîye. Îca Noşîrewan merivekî nêçîrvan bîye. Pirrê cara biharê de diçû nêçîrê, kêfa wî ji derva re dihat, ji dara re dihat, ji giyayê re dihat, ji dengê çivîka re dihat. Bîna xwe gelek cara derdixist. Îca rokî dîsa diçe nêçîrê wezîrê pê re ye. Û wî qewîka çivîka ye, kîroşk dertên, rovî dertên, malî me berê em bêjin îcab de li gorî mewqî wî ka xezal hebûne, ka çi hebûne filan, kew hebûne dixweynin. Ewa noşîra wan mes bîye li wan dinêre, ji wezîrê xwe re dibê, Wezîrê min te dîye çiqa dengê vana xweş e. Wî qewîka wan her heywankî arî tişkî dibêje, xwezil min zanbûna ku vana dibêjin çi. Ku min zanibûna dibêjin çê jî wê daha bêtir bîna min derketina, wê daha bêtir xweşa min biçûna. Wezîr merivekî aqilî ye, zana ye. Dibê wele paşayê min ez zimanê heywan hinkî fehm dikim. Xwedê ava her du kunda tişkî xeber didin di heqê te de tişkî werhasil ku tu Bext bidî min ku ez ê tiştek bêjim tu tişkî ji dirakî nedî min ez ê ji te re bêjim dibê nana bext ji te re bêje. Dibê wela van hin du kunda ez gava din ez jî li wan guhdarî dikim bi hev re xeber didin ca dibê a vî kundî vira ji vî kundî vira re dibêje kî dibê heyra wa kurkî min heye ka qîza xwe bide kurê min. Wî kundê dijî dibe heyra qelenê qîza min bihaye tu nikarî qelenê qîza min bidî ku tu karî wî qelenê qîza min bidî ez ê bidim te ê dibe heyra ka bêje qelenê qîza te çi ye bêje dibe wele qelenê qîza min deheb gundê xerabe ku xera kiribim bi zulmê xera kiribim a tu deheb gundê wiha bidî min Ez ê qîza xwe bidim kurê te çaran wî dibê ev e dim ku ka tê bêjî çi dibê Noşî rewan kî val vedere heye ji xwe her gava bi gunda dikeve wan xera dike zilama dikuje pîreka dikuje qîza dikuje û gund xera dibin terka terka wê de dikin gundê xerebe pir ne diheb ez dehê gunda bidim te qelenê qîza te xwedê jê razî. Were dibê paşayê min dibê evî gundî wiha dibêje. Ê gava berê Xweda Teala jî li çêkirinê be, ana dibe ez merivkî wisa me wezîr im, dibe lê welleh paşa em teyî te bext da em welleh tu merivkî wisa yî. Ka Xwedê tenê zane ku te çend heb gund heta ana xera kiriye. Xwedê tenê zane ku te çend heb însan îdam kiriye, kuştiye, tî hiştiye, birçî hiştiye, di hefsa da, zîndana da. Yanî welleh tu merivekî zalim î. Sekine, disekine, dibê gelo nizam e tobe bikim ê Xwedê min efû bike neke, wezîr dibê çawa efû neke derê tobê vekiriye a ewro îdî noşî rewan tobe dike û îndî heta ku emrî wî heye dibe edalet, dibe adil. Yanî çawa Hezretî Umer heta dinya sax be xelk behsa edaleta wî dike, a Noşîrewan jî merivekî adil bûye ku zarokê wî bi xelkê li hev xistina ku zarokê wî neheq bûna sebî xwe ceza dikir. Nedigot viya kurê min e. Ewqa ku bi edalet meşandiye yanî. Îca carna ku ji bo meslîhetê be vir jî pere dikin. Binê wezîr vira kir. Wî wî kundî tişkê wa negotibû. Ji xwe re bi zimanê kunda xeber dabûn. Ev ya demekî wezîr jî got ez tişkê wa bêjim belkî paşa ji te Noşîrewan vegere. Rabû wiha got û Noşîrewan jî vegeriya bû merivekî adil. Îca hêviya min ji Rebê Alemê çiqa merivê zalim ku li dinyayê hene weka Noşîrawan ew jî vegerin dest bi edaletê bikin li ser edaletê bimirin ku dinya ava be heta dinya be xel behsa wan û edaleta wan bike. Hûn te bimînin di xêr û xweşê de hûn temam emanetê Xweda bin.